Kîvroşk sewalên xweş dikin lê îro mesela me nexweşikiya wan aliyek zirarê wan e. Kîjan zirar? Ew zirarê didin dêra axtirmanê, zirarê didin girava axtirmanê. Yani ji binavê xwe girava Akdamarê, dêra Akdamarê hûn çawa dixwazin bêjin wisa. Kîvroşk ji ber pûtê wan nerm e, xweş dikin, însan jî hez dikin. Ji bo zarokan jî kîvroşk başin. Kîvroşk ji alî derûnî ve aliyekî bandorekî erênî li zarokan dikin, doma xelk wan xwedî dikin. Her kîvroşkek di navbera 3 û 6 kîloyî de ye. Li dinyayê li hin welatan çiftlikên wan hene. Li Tirkiyeyê bixwasî ku dizanim tune lê di serî de Fransa, bi taybetî Fransa li hin welatan çiftlikê wan hene. Ew çi dikin? Ji heriyê wan, ji goştê wan û ji kurkê wan fêde dikirin. Loma xwedî dikin. Kîvroşkek di 41-42 rojan de lêîran tîne û salê 3 caran lêîran tîne. Loma jî her diçe hejmara wan zêde dibe eger tu xwedî bikî. Ev zêdebûn anha bandor li girava Akdamarê kiriye. Di sala 2015 de projeyekî dabû destpêkirin, kîvroşkên ku zêde bûn li wê derê kom dikirin, dibirin li çiyayekî din belav dikirin. Dora 5 kêmîn danîbûn û di vê çarçoveyê de hin kîvroşk xwestin û birin li çiyayekî din belav kirin ji bo ku hejmara wan a li giravê kêmtir bibe. Ew çawa tesîrê li giravê dikin? Pir cihan dikolin. Her derî dikin kun. Loma pispor dibêjin zirarê wan ji bo hem dêrê heye, hem xîma dêrê heye, hem jî bi giştî ji bo giravê heye. Ji zanîngeha Wanê Profesor Doktor Şevket Alp li ser vê yekê ji bo ajansê gotiye hejmar gelek zêde bûye, gere em bilez wan kom bikin. Loma ew projeyek û mayî, nîvcomayî dibe bê dewam kirin. Vê yekê jî dibêje kîvroşk giya dixwin, diçêrin, bi vî awayî jî bandor li giyayên li nav giravê dikin. Alp dibêje berê rez hebûn li giravê lê anha ew rez jî neman. Sedem jî wekî kîvroşkan nîşan dide. Helbet wî negotiye çend heb kîvroşk li giravê hene. İstatîstîkek wisa di destê me de jî tune ye. Lê kîvroşkên xweşik eger bi rastî ji ew qas zêde bin, divê bêne kom kirin. Her sewal ciyên wan nav xwezayê de heye, lê hejmara wan ger ji astek bilindtir bibe, di heman demê de zirarê dide derdorê xwe ne tenê kîvroşk ji bo sewalên din jî derbas dibe. Loma divê bi awayekî zanistî mirov nêzik bibe, bi awayekî zanistî nêzîkî van sewalên xweşik jî bibe.